Bila dinya alem bizanibe ku em ti carî alê xin erdê nehêlin. Balafirên leşkerê yê Tirkiye li roja Sêşembê hejmareka bingehên hêzên Pêşmerge û YBŞ'ê û PKK'ê li Çiyayê Şingalê û bingehên hêzên parastina gel li Çiyayê Qereçox kirina armanc û hejmareka zor a qurbaniyan bi xwe vegirt. Serokwezîrê Iraqê li daxuyaniyekê de hêrişa asmanî ya Tirkiye û kuştina welatiyên Iraqê bi tundî şermizar kir. Derbasbûna nav xaka Iraqê û kuştina welatiyên Iraqî nayê qebûlkirin. Ew pêşmerge welatiyên Iraqî ne, şehîd û birîndar hene û em bi tundî vê kirdarê red dikin. Herwesa Serokatiya Herêma Kurdistanê bi heman zarave hêrişa balafirên Tirkiya şermizar kir. Şaredarê bajarê Şingalê dibêjit em naxwazîn devera me bibte meydana şerê pkk û hikûmeta Tirkiye. Û hêzê hevpeymanî me dawa kirin û pkk vê deverê çol bike. Me gote pkk jî û me got bi ragihandin û resmî û fermî ev ne meydan meydana xebata we ye. Meydana xebata we Rojavayê Kurdistanê ye, Kurdistana Tirk e. Serokkomarê Tirkiye di hevpeyvînekê de digel ajansa Reuters got, Tirkiye rê nade devera Şengalê bibte bingehê leşkerî ya hêzên pkk û Serokê Herêma Kurdistanê li pêşwext hatibû haydarkirin. Türk Silahlı. Ev operasyona leşkerê Tirkiya li Şengalê û Qereçox ne dijî pêşmergeyê hate kirin û zanyarî li gel Berêz Barzanî pêşwext hatibûn parvekirin. Herwesa Serokkomarê Tirkiya piştrast kir ku Amerîka û Rûsya haydarî vê hêrişê bibûn. Buralar. Armanc, embarên çekî bûn. Diviya kes li wêrê neba. Me zanyarî digel Amerîka û Rûsya parve kiribûn. Me dan û standin li gel wan kirin û me gote wan operasyon wê bête kirin. Lê rojnama New York Times li ser zarê peyvdarê Wizareta Derve ya Amerîka Mark Toner da zanîn ku Amerîka zor nîgeran e derbarê hêrişa Tirkiye û ev hêrişe ji aliyê Amerîka ve nehatiye pesend û piştgirî kirin. Peyvdarê Hêzên Parastina Gel YPG dibêjit me mafê bersivdanê û tolvekirinê heye. Em bawer dikin êrişa dewleta Tirkiyê bi mebesta sistkirina guvaşa bi ser DAIŞ'ê ye. Helbet em bêdeng nabin û me maf heye ku em berevaniya xwe bikin û tola şehîdan vedin. Piştî çend demjimêran ji hêrişa asmanî bi ser Çiyayê Qereçox bi sedan xelkê deverê li cihê bûyerê wekû piştevanî bo hêzên YPG kom bûn ku hevdem bû digel gehiştina qumandarekî hêzên Amerîka û xelkê rastexwe gile û gazindên xwe gihandin. Kurdên me îro Reqayê şer dikin û li ber xwe didin. Hemû gelî rizgar dikin îro û li vir jî dizîvirin. Piştgiriya xerabiyê dikin ku miletê me qetilama derbas bike. Em qet vê qebûl nakin. Du roj piştî hêrişa asmanî, hêzên Tirkiya çendîn deverên Efrînê topbaran kirin û hêzên YPG bi heman reng bersiv dan ku pê naçit operasyonên leşkerê Tirkiya li deverên Kurdan li bakurê Sûriye li demekî nizîk bi dawî bêt. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.